تێکچوونا پەیوەندیên Tirkiye û Iraqê li ser leşkerkêşiya Tirkiye bû nava axa Iraqê. Bi mebesta asayîkirina peywendiyan digel vî welatî Serokvezîrên Tirkiye seredana Bexda û Hewlêrê kir. Çavdêrekî siyasî jî dibêjît tinê merem ji bo lawazkirina pêgehê Kurdan e û têkdana navmala Kurdî. Armanca wî ew e bû têkdana rêzê Kurdan û yekêtî yek rêziya gelê Kurd û nehêlana kiyanekê Kurdî li Bakurê Kurdistanê an jî Bakurê Iraqê an jî başûrê Kurdistanê diriz bibîtin. Herwasa têkdana yekêtî û yek rêziya Kurdan e. Armanca serekî jî hatina wî û wan gerêt wî li Yêtherêmî gel Iraqê û Sûriye û Tirkiye û Îran her çar dewlet armanc navbirina tevgera rizgarî xaza Bakurê Kurdistanê ew destkeftê neteweyî başûr û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ew destkeftê netewî li Rojavayê Kurdistanê bû Tirkiye bûyne sergêjiyek. Tirkiye wasa hezir diket eger Rojavayê Kurdistanê bişit xwe li ser pêtxwe bigirît û ev piştevaniya navdewletî bimînît siba dê li başûr jî û dusba jî li Bakur jî dê tiştekî weza çêbî ji berindê hatina wî komployek e û ev komploya jî ya pêşwext kar ji bo kiriye û ya darêtiye. Abûrina sek jî sebaret seredana Serokvezîrên Tirkiye bû herêmê û Iraqê dibêjît armanc ji vê seredanê. Ji laya aborî ve bihêzkirina rolê kompaniyên Tirkiye di avakirina Iraqê de ji ber ku piştî prosesa rêzgarkirinê dê prosesa avakirinê dest pê ket. هاتنا بنا لیار دارم حکمیه که کردستان و ترکیه هفت پشکن شلای آبوری و یعنی بیشن پترش رکفتنا پترول هیا بو 5 ساله رکفتنا غاز شل هیا غاز سروشته هیا بو 26 ساله نزدیک 1305 کمپانی ترکیه کردستان کارت کن اوه همی بوه که کو پیگه خورد یه آبوری حریم کردستان گلی عراق جاره کادی به وکی هفت پشک آبوری بو ترکیه زفرین تبع چونکی وقتیان یعنی دیربون ولات ترکیه عراق بگور که افریقا بو ایران و هندک ولات دی ایران ترکیه نویتم چه رنگی که عراقش دست بتن بو هر مرمه که بیتن ویا بیتن پیگه آبوری زغرین تبع پشتی کو Tirkiye bi zavkirîn pirêkên serbazî dijî Kurdan rawestît bi taybet li Sûriye û Iraqê lê serkeftî nebû niha li her du welatan dest bi dan û standina kiriye ji bo gihandina meremên xwe yên beriya niha dest nîşan kirîn. Beya Ramedî Badînan Sat Duhok